Ey azadî! Ez te dixwazim lê ne bi çend gotina, ne di hinek helbesta ne jî bi devê hozana. Ne bi çend dema te bînim ser zimana, yan jî ne bi qîr û hewara li meydana. Ez te dixwazim ey azadî, di jîna dinya û axretê de bi mezlûm û rebena. Ey azadî! Xwestin teşanî min bidin bi navê aşîtî, bi rengê demokrasî. Li ser zimanê faşîst û sosyalîsta, ber bejna Xwedê nenas û bêxîreta, di mizawirtiya kêfok û şerrûta, ez te dixwazim ey azadî, lê ne bi xapînok û derewçîna. Ey azadî, bêdîn, firotî, qeşmer, bêşerm, ji heya bêpar, ji însaniyet mehrûm, xulamê xerbiyê xeddar. Xwestin bi te bixapînin. Xwestin xîreta bav û kala, şerefa mezina, îzzeta mumina, hîcab û niximandina dêy û xwişk û jina bi te bikin belawela. Ez te dixwazim ey azadî. Lê ne bi rengê hov û heywana. Ey azadî! Bênamûs û bêxîret bi navê hurr û serbestiyê, çavnebar û dunyaperest bi navê luks û modaperestiyê, zalim û xwînmij bi navê aşîtî û demokrasiyê, xwestin bi te xwe pêş bikin di meyxana de, di reqlam û pazara de. Di zanîngeh û meydana de. Ser navê te gulle û roket, napalm û mîsket barandin. Xerdel û fosfor reşandin li ser zarok û rebena. Ez te dixwazim ey azadî, lê ne bi şeklê zordar û şeytana. Ey azadî, li te geriyam min te xwest di wecihê zarokê bêguneh de, di secda gundiyê dilsaf de, bi sêwî û gedên şehîda de, bi ezm û îmana mucahida, di doz û heyata ji bo Xweda, ne ji bo evda, tenê ji bo Xweda. Ez te dixwazim ey azadî, bi îzzet û şerefa dînê Muhemmedî. Ey azadî, kesê ji Xweda bêxeber, ji Muhemmed ne bawer, di bîr nayne axiret û mehşer. Min fêm kiriye, qet nagêjin te, nabin rizgar. Ne dibin dozvan ne jî şoreşger. Bi hawakî hêsîr in, rê şaş kirine di newal û bager. Ey azadî! Ez te dixwazim bi nûra îman, bi edaleta Quran. Ava bibe dînê Muhammed pêxemberê axir zeman. Rebbê alemê kiriye ferman, Qed eflehel mu'minûn. Encax mu'min azad in, gihaştin felatê, li dinya û li axiretê.